Wele ser va êrîşa em hemû nexweş in û em bêhal in. Û em ji va êrîşê Erdogan natirsin. Erdogan taliya wî hatiye, dawiya wî hatiye. Weke marê got serî jêkê û dûvê xwe vêce li vir dixê û li vir dixê û li vir dixê. Dawiya wî hatiye îşallah dawiya Erdogan e û wela em nego ber şehîdê xwe nakem. Çiqa şehîdekî me dikevê bêhtir em xurt dibin. Bêhtir qehr û nefra me li ber Erdogan û destkê wî got desta destkariyê dinê de em bêhtir xurt dibin û em qewîn dibin. Û dewletê navnetewî Me avêtina bazarê. Ser me bazarê dikin. Heke ne bi destê ya me Erdogan nikarî bi werê vê dê law. Bi destê va dewletê navnetewî ya. Hatine ser erdê me, ser milkê me. Çî wa li va dere heye hatine va dere. Em di welatê xwe de ne, em ser axa xwe ne. Zarokê feqîr û fiqra hemû kuştin. Hemû şehîd kirin. Wallah em em diqeherin ne gom naqeherin lê min çiqa em diqeherin jî bêhtir qehra me berbendî we em em xurttir dibin. Wallah em mamê bê çi. Pişta me nîne. Got pişta me hebana dewletê navnetewî wilo li me nedikirin. A pişta me nîne. Em xayîn em kurd bi hev re xayîn in. Got em kurd bi hev re ne xayîn bana û me kurda hemû destê hev girtibana. Ne ne Ewropa û ne Elmanya û ne ti kesî nikarîbû bi ser erd axa me de werê. Û ne ji kula me ketine. Amerîka û Rûsya hatine vê dê got em hatine em ê we parêzin lê derewa dikin. Ji bo nî nefta me hatine. Ji bo nefta Kurdistanê hatine Kurdistana Rojava û îşallah Kurdistanê çêbê û îşallah xism li enêya nake û serokê me jî ê berdan wê bê serokê seroka û em dû şehîdê xwe ne heta em sax in em ji erda xwe baz nadin. Ê ku baz didin şehîdê wan nînin. Tiştekî wan nav nav tişta de nîne baz didin. Ê me heta kê nuqta me yî talî em ê li ber xwe din em dû veqe şehîdane û dû serokê xwe ne Û îşallah serokê me ê berdan û nav me de bê serokê serok. Navê Meclisê Malbatê Şehîd e. Em îro li Gulîstana Şehîd Dilşêr şehîdeke me heye. Şehîde êrîşê Erdoganî ku duh seranserê sînor êrîş kir û di nav de zarok hebûn, di nav re xitiyar hebûn, di nav re jinê bi temen mezin hebûn. Şehîd hene, birîndar hene. Ber çavê dinyayê tevayî, dinya dengê xwe nake, dinya hemû dibîne temaşe dike, ma eno Rûsya li vir e, Amerîka li vir e, yanî hêzê ku heta êvarî di var riya ve çin xweşanî alemê dikin, wekî dîtirê dibên parastina neftê dikin, çima parastina yanî insana nakin. Em îro li pişta qesada xwe ne, em pişta YPGa xwe ne, em ji êrîşê Erdogan natirsin. Erdogan bêje nebêje em ser erda xwe naçin, em ji dev şehîdê xwe naberdin, em dev ji YPGa xwe, YPJa xwe, qesada xwe em naberdin. Em weke malbatê şehîda em ê li ser piya bin. Em erda xwe naberdin ku Erdogan werê êrîşî me bike û bikeve cihê me de ew bi xwe hemû mirtezeqayê dinyayê ne li Erdogan vehe weha ne heke Erdogan mêr e. Bera sîng bi sîng werê me. Bera ne teyarê musteyar teyara bişuxilînê û me me dafea ji wê derê bavêjê. Heke mêre bera sîng bi sîng werê me. Bes em weke malbatê şehîda em ê li ser piya bin. Em ê parastina erda xwe û axa xwe kin. Ti cara em ji dev ji erda xwe naberdin. Ew xewn û xeyala jê re dixwazê krîza nava xwe bi va êrîşa çareser bike bes nayê çareserkirin. Banga min ji dewletê dinyayê tevayî re heye. Qey Erdogan nabînin. Ê got mafê mirovan e, ê got bi mafê mirovan diparêzin. Spîker, Ê got di dinyayê de dibêm hiqûqnas in, ka îro hiqûqê, ka hiqûqê me Kurda li kû derê ye? Ka hiqûqê me miletê Rojava, ê got ser vê axê jiyan, ka hiqûqê me li kû derê ye? Zarok têne qetilkirin. Îro di nav bi deha birîndarê me hene di meşfa de ne, bi hacetê xwînê ne. Em îsal 12 salê me em dorpêçkirî ne ji hemû tiştî ve, dîsa jî em bi ax û erda xwe ve û şehîdê xwe ve girêdayî ne, em ji erda em ji erda xwe naçin û em dev şehîdê xwe naberdin. Bes ev dinya îro li me temaşe dike û hemû çavê xwe girtiye. Banga min ji her kesî re here îro derkevê kolana, ew miletê me yê ku derketine çûne Ewropa, ê got bê ê got bê Ewropa mafê dîmoqratiyetê li cem me ka mafê dîmo got Ewropa û dewletê NATO sileh nedabanê Erdogan nema nikarîbû wilo bike. Îro ew silah didinê de. Îro dewletê NATO siê ew silah didine Erdogan, ew dew ex didine Erdogan, ew dibêjin êrîş bike. Bes em dev ji erda xwe naberdin. Rastî jî ev rastîk e. Her kes divê rabê ser piya miletê Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava her kes. Û banga min ji miletê me ê ku çûne koçber bûne. Bere rabine ser xwe. Ma ne. Mane îro dê û bavê wa li cem me ne. Mane îro goristanê wa li cem me ne. Îro Erdogan her kesî didê ber hevdû. Yanî ne sivîla diberdê, ne zaroka diberdê, ne xitiyara diberdê bes em ê li ber xwe din. Em weke malbatê şehîd em ê li ber xwe din heta ji me werê. Em erda xwe naberdin û Erdogan wê binkevê û binketiye jî. Hêza me heye îro em ji top û teyarê Erdogan natirsihin û heve îro em li digirê ne em ê şehîdê xwe oxir kin û em li dû xwîna şehîdê xwe ne û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bi vê êrîşa li ser me kirin bajarê Qamişlo heta bi Digirê, heta bi Kêl Hesenakê, heta bi Şelûmiyê, heta bi Digirê, Digirka, bi Sêgirka. Me qey ji xwe fihêt nakî. Bin ketiye heta halotkî. Wallah bin ketiye. Weke marê nîvkuştî lê hatiye nika nizanê çilo bikê. Dûvê xwe li vir dixê û li vir dixê. Bi xwedê bi ser nakevî. Ew çi bikê bi ser me bi tirmbêlekê û du tirmbêla xilas nakî. Û em ê li ber xwe din heta nuqte xwîn di laşê me de heye. Bi me ve, bi zarokê me ve. Em li pey şehîdê xwe û serokê xwe û vî miletê ha em navegerin. Ew çi qa êrîşa ser me bikê em ê bêhtir em ê daxuyaniya din û em ê derkevin berbendî wî û înşellah miletê me yê bi ser keve û ew ê binkeve. Miletê me bi ser ketiye, ew binketiye heta ku ha lutkê û nakê sebrayî nayê li mala xwe narûnê. Înşellah, înşellah binketiye û em bi ser ketîne.